Kampa Holê a ku bi dehhezaran jin û zarokên DAIŞ'î tê de bûn bi temamî hate valakirin. Wezareta Derve ya Hikûmeta Demkî a Şamê got, Karwana dawê doh sibehê ji kampê derket. Ev kamp yek ji cihên herî metirsîdar dihate naskirin, êdî bi awayeke guman hate valakirin. Malbatên DAIŞ'î hema di carekê de belav bûn. Çavdêriya Mafê Mirovan a Sûriyeyê ragihand ku hêjmareke nediyar a kesên li kampê bi awayeke takekesî çûne. Beriya niha jî dîmenê gelek malbatên DAIŞ'î li Idlib û Helebê jî derketibû. Bi ragihandina girtina kampê re dîmenên ku li ser înternetê belav bûne nîşan didin ku di çend kon û deverên di nava kampê de agir derketiye. Derbarê sedema van şewatan tu daxuyaniyeke fermî nehate dayîn. Piştî têkçûna DAIŞ'ê di sala 2019 an de bi qasî 73,000 kes ku piraniya wan welatiyên Iraqê û Sûrî bûn li holê diman. Piraniya niştecihên kampê jinên DAIŞ'ê û zarokên wan bûn. Bi demê re ji ber ku hin welatan welatiyên xwe vegerandin welatê xwe ev hêjmar kêm bû. Heta meha borî nêzîkî 24,000 kes di kampê de mabûn. Ji van 6,000 biyanî ku ji nêzîkî 40 welatên cuda bûn. Ev ji xeynî daneyên ji Iraq û Sûriyeyê ye. Bi êrişên li ser Rojavayê Kurdistanê re Kampa Holê ketibû bin kontrola çeteyên hikûmeta demkî ya Şamê. Çarenûsa Kampa Roj a dijbeha Kampa Holê jî hîna nediyar e. Kampa Roj di bin kontrola Rêveberiya Xweser de ye. Piraniya kesên li kampê biyanî ne ku welatên wan heta niha red dikin ku wan vegerînin. Hefteya borî jî artêşa Amerîka ragihandibû ku wan bi hezaran girtiyên DAIŞ'î yên biyanî yên di bin kontrola hêzên Qesedê de derbazî Iraqê kirine.